Dengê muzîka wî li tevahiya Îranê belav bûye. Tevî ku niha mezin jî bûye, lê yek ji muzîkjenên Kurd ên navdar û bi temen e li herêma Xurasanê. Ev Osman Mihemed Perist e ku wek Osman Xafî tê naskirin. Sala 1928 ê zayînê li bajarê Xafî li Xurasanê ji dayik bû. Ji temenê deh saliyê ve dest bi jenîna muzîkê kir û ji wê çaxê û heya niha di tarê dijene. Niha Osman li ser nivînê ketiye û ji ber temenê xwe yê zêde nexweş ketiye, lê dutar û kasetên xwe danîne nêzîkî xwe da ku dema tinêtiyê bi muzîka xwe tijî bike. Mûsîqîdan im. Ewqas stranên min hene ku ez nizanim min kengî strana yekem gotiye. Ez muzîkvan im û min ji bo pereyan kar nekiriye. Min nêzîkî 600 dibistanî bi pereyên dutara xwe ava kir. Xelk dihatin, guhdariya muzîka min dikirin û ji min hez dikirin. Pere ji bo guhdarîkirinê didan, paşê daxwaz dikirin dibistan bi wan pereyan bên çêkirin. Ez evdê Xwedê me, ez spasiya Xwedê dikim ku ev dest û pêçî dane min ku bikarim vê mozîkê bi wan bijenim. Ez ji ti kesî fêr nebûme û neçûme dibistanê. Tiştê ez fêr bûme ji hizr û ramanên min bû. Osman Xafî yek ji damezrînerên rêxistineke xêrxwazî û rewşenbîrî ye ku rêxistineke qazançnexwaz bû li Îranê. Di çarçoveya rêxistina xwe de 600 dibistan li cihên cuda cuda yên welatê xwe ji zarokên neteya xwe re ava kirin. Xafî li welatên Rûsya, Keneda, Brîtanya, Japonya û çend welatên din ên cîhanê geriyaye. Bi dutara xwe muzîk di helkeftên hunerî û rewşenbîriyên wan welatan de jeniyaye. Heya niha serdana Iraqê nekiriye, lê carekê serdana Kurdistanê kiriye. Osman hevalekî nêzîk ê Mihemed Reza Şeceriyan bû û di gelek bûne û civînan de bi hev re bûne. Osman dutar jeniyaye û Şeceriyan jî stran gotiye. Mam elaqemend im bi Kurdistan. Ez ji xelkê Kurdistanê hez dikim. Ez carekê hatime Kurdistanê. Ez niha nexweş im û piyên min jan dikin. Ez nikarim bigerim. Hemû şêniyên Xafê ku ez yek ji wan im, em ji xelkê Kurdistanê hez dikin. Ji bilî muzîkê beşdarê gelek filîm û rêzefilmên dramayê bûye. Yê herî diyar filmê Ferda ye ku li Îran û Japonyayê hat tomarkirin û akterên Japonî jî tê de dilîzin. Elî Reza yek ji muzîkjenên Xurasanê ye. Ew vêga mêvanê Osman Xafî ye. Ew Xafî wek yek ji jenyarên amûra dutare yên herî bihêz û bi bandor dibîne. Tû Tacikistan refte bûdem bad unca ke. Carekê konsereke wî li Tacîkistanê hebû. Pir bihêz dutara xwe dijenî. Jê pirsîn çend têlên amûra te hene ku tu wisa bihêz lê didî. Dibînin tenê du têlên wê hene, ew wan sersam dike. Xafî bavê şeş kur û sê keçan e. Elî Xafî yek ji biraziyên Osman Xafî ye û her wiha zavayê wî ye. Ew rojane li ba wî ye û alîkariya wî dike. Bi berdewamî hevkariya wan mêvanan dike ku serdana mamoste dikin. Mamoste yek ji muzîkjenên dutarê yên herî bihêz û destder e. Gava dutarê dijene, mirov sersam dibe û dilê wî dilerize. Bi dahata xwe gelek dibistan li seranserê Îranê çêkirine. Temenê Osman Xafî bêtirî 90 salî ye. Ji ber nexweşiyê nikare li ser piyên xwe bimeşe. Her wiha ji ber nexweşiya Zihaymirê tiştan ji bîr dike û xelkê bi hêsanî nas nake. Lê her gav bala wî li ser dotar û guhdariya muzîkê ye.